Gulê weke her roj dîsa ji xewra bû, li hêfa xwe ji ser xwe rakir û ber bi şibakê ve çû. Perda şibakê rakir û li derve nihêrt. Bûye sibe. Divê gulê amadekariyê bike ji ber ku îro wê here mala apê xwe yê li gund dijî. Gulê gelek bi kelecan bû. Baz da destşoyê. Dev û rûyê xwe şûşt. Gulê ji paqijiyê gelekî hez dikir. Zanibû ku paqijî ji bo tendurustiya mirovan gelekî bifêde ye. Ew zarokê ku paqij bin, herkes ji wan hez dike. Gulê piştî şûştina dev û rûyê xwe çû mitbaxê û bala xwe dayê diya wê taştê amade kiriye. Hemû tişt amade ye. Çi qas taştiyek xweş. Roj baş dayê. Roj baş Gulê can. Te kerem ke rûnê li ser taştê heta ku bavê te jî were. Hê peyv di devê dayika Gulê de bû, dengek hat. Roj baş Gulê. Roj baş Hirmet. Piştî ku taştê hate xwarin, ji bo çûyînê herkes hemû tişt amade bû û ketin rê. Bi texsiya bavê Gulê hêdî hêdî diçûn. Dema ku ji nava bajêr derketin û ber bi gund ve diçûn, li kêleka rê kalekî extiyar dîtin. Bavê Gulê texsî da sekinandin. Serê xwe di şibakê texsiyê re derxist û pirsî: Kalo, te diçî ku? Ez diçim gundê hanê mala keça xwe. Bavê Gulê peya bû û derî vekir, Kalo li texsiyê siwar kir û rêya xwe berdewam kirin. Gulê şaş û metal mabû. Gelo, çima bavê min ev kalê ku nas nake xiste texsiya xwe? Ev kî ye? Ji bo çê? Van pirsan di serê Gulê de diçû û dihatin. Berî ku Gulê bipirse, diya Gulê ji Gulê re got: Tu zanî keça min, divê mirov ji alîkariyê hez bikin. Dema ku pêdiviya kesek bi te hebe, divê tu jê re bibî alîkar. Te dît keça min, bavê te alîkariya wî kalî nekira, belkî bi saetan bimeşiya û biwestiya. Belkî li derekî biketa jî. Lê derfetê me hebû û me alîkariya wî kir. Wî jî gelek duayan ji me re kir keça min. Te fêm kir ne wisa? Divê mirov alîkariya kesên ku pêdiviya wan bi alîkariyê heye bike. Gulê serê xwe hejand û got: Baş e dayê can, bi soz ez ê jî alîkariya însanan bikim. Pêdiviya kî were ser min, ez ê bikim, da ku derfetên min hebin. Aferî Gulê can.